me yê Kobaniya berxwedêr, em ser navê heyeta xwe û hemiyan bi rêzdarî û bi hezkirin silav dikin. Rastî jî em îro wek heyetan heyetek hatin wê derê. Aliyekê me pir xemgîn e, em ê bînin ziman. Aliyekê me jî şahî heye, çima em ê dibêjin? Yanî me dixwest ku rojê azad em bên ser vê axa pîroz, ser vê axa berxwedêr, gel gelê xwe yê binxet hevdîtinê pêk bînin. Ser tiştê xweş biaxivin, ser tiştê baş biaxivin. Lê mixabin wesîleya hatina me bavê welat, hevalekî pir qedirbilind, pir dilnizm, rêhevalekê baş, dildarê axa xwe, dildarê zimanê xwe, dildarê çanda xwe bû, jiyana xwe dest da. Em jî wek heyet ji bo vê merasîmê hatin ser vê axa pîroz. Sibê em ê beşdarê merasîma birêz Salih Müslim bin, dîsa wergerin herin Tirkiyê. Em pir xemgîn in. Em dixwazin ku êdî çawa bêjin, ew êş, ew kul, ew azar nemîne dilê gelê me de. Yanî dema em jiyana xwe dest bidin, dema em çavê xwe bigirin, em dixwazin ku pişta me welatekî azad bimîne, pişta me jiyanek azad bimîne, pişta me jiyanek wekhev bimîne. Rastî jî birêz Salih Müslim jî jiyana xwe ji bo welatekî azad, ji bo jiyanekî wekhev ava kiribî û vê şeklê jiyana xwe berdewam kiribî. Em vê derê ser navê heyeta xwe bi rêzdarî bi bîr tînin. Em dibêjin ku rêya bavê welat rêya me ye. Berxwedana wê, tekoşîna wê te her tim rêya me jî ronî biketin. Em bi rêzdarî carekî bi bîr tînin. Silav û hezkirin dîsa ji bo gelê me yê Rojavayê Kurdistanê, ji bo gelê me yê Kobanê taybet. Gelekî.